Ez ê çîroka dildarekî Kurd ez ê bînim ser ekranên we Seyda Goyan 26 salê xwe da ji bo çanda zimanê Kurdî zindî bibîne. Ji ber wê awayê jî arşîva ya qeydan hemiyê tomar kir da ku bigîje nifşa nû da ku ev wenda nebe berze nebe xebatek xizmeteka mezin ji 26 salî da çar hepirtûka jî nevisande. Seyda Goyan xebatê xwe didomîne li ku derê dengbêjek heye li ku derê govendeka cuda hebe li ku derê dîmenek hebe diçe wan tomar dike wan qeyd dike wan dike arşîv da ku Kurdî û Kurdiwarî her dewam bike. Geh govend geh kilam hemû jî hêmayên geleriyên çanda Kurdî ye bi hezaran salin ku zindî ye li batmanê nivîskarê bi navê Seyda Goyan li herêma Botanê deng û qesîdeyên dengbêjan arşîv dike. Goyan ev 26 salin ku bi xwe daneyan arşîv dike. Jiyana rojana milletî Kurd ka çi di nava tevgerê de ne stranên dengbêjiyên kilamın destanın gotinên pêşiyanin leysikên zarokanin dilvê leysika zarokan de çitê leystin çitê gotin destkariyên jinan destkariyên mêran di edetên wan de çi cil û bergên Kurdî çawa bûn xwarinê wan çi ne di jiyana wan ya koçerî de çi dikin evane hemû yani di hemû beşên jiyanê de min berhevkarî kiriye. Seyda Goyan heta niha çar pirtûk derxistine bi tenên eldevera xwe ji çar perçeyên herêmê jî daneyan arşîv dike. Rabordiya ku ez bibêjim pêşerojê hatî extiyarên me pîr û kalên me diçe bi devkî cem wan digire û ji pêşerojê re ji bo zarokan ez bibêjim ev xebatekê gelekî pîroz e. Di warê folklorîk de di warê çandî de kesê wek wî ez bawerim ê ku bi nav çand û hunerê de alaqedar dibin pirkê min divê ku bêhtir bibe. Seyda Goyan ser müzika Kurdî xebatê gelek nizkî barke hezar zêdî ji belkî berhemî hene û xwe jî wî Seyda nivîskarekî baş e dîsa ser müzik û ser kültura Kurdî xebatî wî hene pirtûkê wê Kurdî hene. Armanca xebatan ew e ku çanda bi hezaran salî derbasî nifşên nû bibe.